Bêguman Ehmedê Husênî xisaretek bû, doranek bû ji gelê Kurd bi giştî re, ji wêjeya Kurdî re, stûnek ji stûnê wêjeya Kurdî bû hilweşiya, xwedî ked bû, dilsojê civaka xwe û wêjeya xwe bû. Ji ber sedem û zorê bar kir çû xerîbiyê, nêzî 40 salî li wan deran xerîbiyê dewam kir. Bêguman wî xwest wê kela dilê xwe li biyaniyê li xerîbiyê karibe hênik bike. Rolek pir lîst yanî dengê rewşenbîra, dengê wêjevana, dengê helbestvana wî jî bi dengê xwe wek helbestê xwe gelekî coşa gel bilind dikir û doza gelê xwe û doza çarenûsê gelê xwe dikir. Bêguman mixabin yanî Ehmedê Husênî Erê wek biyolojîkiya wî, fîzîka wî ji nava bar kir lê ew ê timî bi bîr û ramanê xwe, bi wêjeya xwe di bîra me de be. Wek gelên Amûdê jî em rewşenbîrên Amûdê dibêjin em ê pênûsa wî li erdê nehêlin heta ji me bê em ê bişopînin vê riyê û em ê doza civaka xwe û gelê xwe wekî ku Ehmedê Husênî dixwest ku hem jî hezkerê berevanê rûmetê bû yanî berevanê şervanên gelê xwe bû li her çar parçeyên Kurdistanê ewî bêtir evaya diparast wêje û berevanî. Em ê jî soz din ku em vê riyê berdewam bikin.